Şaredariya Bajarê Mezin a Wanê ya Bakurê Kurdistanê bi slogana Civakek hestiyar û Wanek paqij dest bi kampanya paqijkirinê kir. Bi tevlîbûna hevserokên Şaredariya Wanê Abdullah Zeydan û Neslîhan Şedal, serokşaredarên navçeyan, nûnerên partiyên siyasî, saziyên civaka sivîl, dayikên aştiyê û karmendên şaredariyê. Yekem car li Parka Musa Enter daxuyaniyek hat dayîn û pişt re bi hev re dest bi paqijkirina kolanên bajer kirin. Zeydan armanca kampanyayê bi van gotinan eşkere kir. Her boyutuyla kentimizi daha yaşanılabilir. Em ê bajarê xwe bigihînin asta ku jiyan herî baş lê bê jiyankirin, ku bibe xwediyê sîstema gihandinê ya herî baş, kesktir û paqijtir. Em îro hemû li vir in ku hemû bedewiyên bajarê xwe yên xwezayî, avahiyên dîrokî û berhemên çandî bi taybetî Gola Wanê paqij bikin, biparêzin û vê mîrasê bigihînin siberojê. Ew armanc dikin ku bi vê kampanyayê ji bo paqijragirtina derdor civakek hestiyar ava bikin. Her wiha hevserok li dikan û cihên kar yên li nava bajar geriya û ji bo paqijragirtina bajêr ji wan daxwaz kir ku her kes derdora xwe paqij bike û piştgiriyê bide vê kampanyayê. Hê jî dizanin dema ku em hatin li ser rêveberiya şaredariyê me pêşiyê da jî gotibû em ê niha jî bêjin û em ê îro şûnda jî bibêjin ev bajar bajarê me ye. Em wisa awayekî hêsan jî nehatin li ser em bêjin rêveberiya şaredariyê, bi awayekî berxwedanê û têkoşînê em hatin. Ji ber wê yekê em nahêlin ku ev hişmendiyên rêzê de bêjin wan qirêj e. Divê ku her kolanên wê, her taxa wê, her gundên wê, her cadên wê bi awayekî berxwedanî bên paqijkirin, ji ber ku ev fikriyata wê em jê tên. Em fikriyatekî xwe dide ser ekolojiyê. Eleqeyeke zêde ya xelkê Wanê ji çalakiyê re hebû. Di roja yekem ya kampanyayê de di serî de li kolanên Mereş, Sehke, Rêya Qişle û Meydana Çohaz Petrol gelek kolanên bajêr hatin paqijkirin. Di rojên pêşiya me de bê ev kampanya bi çalakiyên cor bi cor berdewam bike.